Navê min Rûcan Ehmed e. Ez li vî mehelî kar dikim. Mehela me ev salek qediyaye. Em dixwazin folklorê me tiştê me kevin ser destê jinê Kurd çêdibe. Em dixwazin xuyanê bike û bela bibe. Ev tiştê me li vê dekê ser destê jinê Kurd çêdibe. Em dixwazin çanda me li hemû dinyayê bela bikin.